Min jî ew daxwaz qebûl kirê. Lê dema ku Mazlûm Kobanî, General Mazlûm ev press konferans saz dikir, Donald Trump Serokê Amerîka tweeteke din avêt. Binêrin Trump di tweeta xwe de çi dibêje. Herfiyen ku Mazlûm Kobanê jî ta kiriye, Mazlûm navê Mazlûm Abdî dibêje di axaftina ku min bi Mazlûm re kir gelekî kêfa min jê re hat, min xweş kêf jê dît, tam jê dît û tiştê ku me jî kirine weke Amerîka dibêje, wî jî teqdîr kiriye, yanî Mazlûm teqdîr kiriye. Min jî xebata Kurdan teqdîr kiriye, yanî Kurdan karekî baş kirine. Her wiha di dema pêş de jî dibêje êdî Kurd lazim e berê xwe bidin petrolê. Îcar ez nizanim berê xwe bidin petrola kîjan derê. Dema wê hatiye ku êdî Kurd berê xwe bidin herêma petrolê. Oil Region. Ev jî tweeta Donald Trump bû di dema press konferansa Mazlûm General Mazlûm Kobanî de.